Li nawenda Akrê a Rêxrawên Dîmokratî û bi berheviya heval Abdullah Îsa berpirsê nawendê û kargêr û endamên nawendê, pêşwazî li Xatû Îman Amêdî endama serkirdayetiyê hate kirin û digel stafê nawendê kombûnek encam da û destxweşî li hember kar û çalakiyên nawenda Akrê hate kirin ke li mawê borî çalakiyên hemecûr encam dayne û piştevaniya xwe jî bo nawendê û sercem rêxrawên pîşeyî û cemawerî dûpat kirin. Ewroka pê xweşhal im ku ez ewroka li devera li Akrê hazir bûm û taybetî seredana Nawenda Rêxirayê Demokratî ku rolê wan ê berdewamiyê berçav bû xizmeta hemî tex û çînê deverê kirîne û bi kar û çalakiyê xwe yê berdewam ku bişayin xizmeteka baş berçav hebîtin û em jî wekî wekî endamê serkirdetî ku em piştevanê twanayî ne û dê berdewam piştevaniyan kin bo van karê twanê pîroz ku bişên xizmetekê bo vê xelkê deverê pêşkêş bikin. Li Dîvda, Nawenda Akrê a Rêxrawên Demokratî bi hevkariya Heval Fehmî Burhan, endamê serkirdayetî û berpirsê Bordê Rêxrawên Pîşeyî li Mekteba Rêxrawên Demokratî, Jimareka mizexên dermanreşinên kiştûkalî bi ser cûtyarên her du sinûrên nahiyên Bicîl û Giresên parve kirin. Şoleke geleke başiyan kird û zor baş bû elhemdulîlah û bila çêmiya bînin û derman bijare bînin û hindî harûkariyê felah bikin hêşta hiniye zor da felah pêş bikevîtin mithacî derve nebîn tiştê me li nav me bête dabîn kirdin. Em zor pê xoşhalîn ku navendê Akrê hev zor alîkariya me we kirdi li bo dabeşkirina ava xelatê rişandina Berûbûmê xwe yê çandinê. Înşallah dê berdewam jî bin û dê hêşta alîkariya cûtyareke. Navenda Akrê a Rêxrawên Demokratî çend mehek in bi şêwekê berfireh dest bi kar û çalakiyên xwe kirîne bo xizmetkirina tex û çînên cuda. Çalakiyê Navenda Rêxrawên Demokratî li Akrê berdewam in. Ev çendîn meh e, çendîn çalakiyê cûra û cûr hatine encamdan. Leqa xwînkarê li Akrê dewreka teqwiyê bû şeşê amadeyê vekiribû bo zimanê îngilîziyê û yek bo zimanê kurdiyê û dewrek vekiribû ve bo fêrbûna çend aletekê sihî bû wekû girtina zixtê û fehsê sukeriyê û yê tenefusê û çendîn fehsê dî ew ji her pênceh xwînkar tê de beşdar bûn. Navenda Akrê ya Rêxrawên Demokratî li mawê çar mehên bûriye pêşeng bûye li xizmetkirin û kar û çalakiyên rêxraweyî, evê yekê jî wekiriye bibîte rûgehek bo xelkê Akrê. Îsmaîl Seîd, Dezgehê Mîdyayî Badînan, Akrê.